Rêgeza 20 nehan, nîşaneyên demê. Her çend divê em baldar bin dema ku em hêviya taybetî di derbarê hatina duyemîn a Îsa Mesîh de dikin. Divê em ji hin nîşaneyên ku dikarin me ji hatina wî ya neçar hişyar bikin. Hişyar bin weqfên ku em pê dijîn. Di hemî mijarên pêxembertiyê de em wekî bawermend hewce ne ku li ser hin encamên xwe baldar bin. Lê ji hêla din ve divê em baldar bin li hin tiştên ku di cîhana me de diqewimin ku dê vê rastiyê nîşan bidin ku Îsa Mesîh wê dîsa were û bi lez were. Îro 2000 sal di ser nivîsandina vê nameyê ango vê pirtûkê re derbas bûne. Komek mirovan hebûn ku difikirîn ku ev hemî tiştên dê di sedsala yekem, duyem an sêyem de biqewimin. Bi salan nîşan hene ku dibe ku bi rastî erênî û rast bin û hin ji wan derewîn bin. Ji ber vê yekê divê em baldar bin, em ê girîngiya mezin a hevsengiyê bibînin. Em ê biçin beşa heftan ya Peyxama Yuhenna û werin em hin ayatan wekî celebeke amadkirinê dîmenên rûnî bikin. Ji ayata mirov dikare bibîne ku ev dîtiniyeke duyemîn e, piştî dîtina ku Yuhenna di derbarê moran de wergirt û dîwana trompêtê û dîwana tasan. Ev xeleke zivirînê ye û em diçin têgeheke din û dîtiniyeke din a ku Yuhenna dema ku wî ev dîtiniyeke tomar dikir wergirt em bixwînin. Peyxama 17 1 û yekî ji heft melaîketên ku heft tasên wan hene hat. Û bêguman ya ku em dikin ev e ku em rêzefilmê diqedînin û em digihînin dawiya dîwana heft tasan. Û bi min re axifî û di peyxama Yuhenna de yek ji serpêhatiyên ecêb heye. Heke em dikarin bifikirin yek ji van melaîketên ku yek ji dîwanên tasayan rijandiye, niha di vê dîtinê de bi Yuhenna re radigihîne û got, Were ez ê cezayê ji fahişiyê li qiraxa avên mezin ve rûniştiye nîşanî te bidim. Eşkere ye ku ev zimanekî sembolîk e û piştî demekê em ê kişif bikin ka ew kî ye an çi ye û her wiha gava ku ew dibêje ku ew li ser gelekî avê rûniştiye, wataya wê gelek kesan e. Di beşên ku em lêkolîn dikin de hin beş hene ku hin ji van sembolan rava dikin. Dema ku hûn pirtûka Peyxama Yuhenna bixwînin, hûn ê bibînin ku hin sembol di heman beşan de têne ravakirin, piştî ku sembol tên gotin. Di hin rewşan de hewce ye ku em wê ji çarçoveyê peymana kevn şîrove bikin û di hin rewşên din de em nikarin bi rastî ji wataya sembolê pişterast bin. Carinan divê em hinekî bi hişyarî texmîn bikin. Lê em hewl didin ku wê şîrove bikin di ronahiya her pirtûkê de. Li vir ravakeke me ya vê rewşê heye ku em li ser dixwînin. Ev ravakirina tiştên ku dê di pêşerojê de biqewime, di ayata 15 de û li ser eniya wê naveke hatibû nivîsandin, Raz Babîl a mezin. Ev ravakirina qismî ye, dayika fehşiyê û ejderehengiyê dinê. Mijar ne hewce ye, xeyala zêde ye ku mirov tê bigihêje ku li vir tiştên ku em pê re mijûl bibin, tiştekî xirab û pir bêexlaqî ye. Ger em xwendina xwe berdewam bikin û bigihêjin dawiya beşê, em ê ravayeke bibînin ka ev fahişiya mezin kî ye. Peyxama 17 û 18. Ev pîreka ku tu dibînî, bajarê mezin yê li ser qiralên dinê qiraltiya wê heye. Ev di derbarê vê rewşê de gelek tiştan ji me re vedibêje. Bajareke mezin ku bandoreke li ser tevahiya erdê heye. Ka em hin şîroveyan kişif bikin. Hin kes bawer dikin ku ev referansek hêsan e ji Babilê re, bajarê mezin ku ji hêla Nebuhendezar ve hatiye avakirin û paşê ji hêla Med Faris ve hatî dagirkirin. Ger ev şîroveyeke rast be, wê hinkî Babila mezin dê beriya ku Mesîh bê û serweriyê li ser rûyê erdê bike, wê ava bibe. Xuyaya ku Yêremiya di peyxembertiyê xwe yên di peymana kevn de vê encamê bi zelalî piştgirî dike. Mînak,. Werin em tiştên ku wî nivîsî bi dîtiniya Yuhenna re bidin ber hev, ku çend sedsal şûnda ve hatine ragihandin û tomarkirin. Ya ku em ê bikin ev e ku em bibînin ku di beşên 78 de çi hatiye nivîsandin û em ê hin tiştên bidin ber pêxembertiyên Yuhenna, yên ku Yêremiyê bi rastî nivîsî. Tiştê ku em ê bikin ev e ku ew tiştên ku wî nivîsî û yên ku Yuhenna nivîsî bidin ber hev. Perwerdekirina wan herduyan jî Babîl weke taseke zêrîn bi nav kirin. Yêremiyê 17 4 18 6 Babîl taseke zêrîn, ew li vir behsa bajarekî biçûk dike. Ne behsa rêça raman an sembolekê dike, ew bi eşkerî behsa bajarekî biçûk dike. Babîl di destê Xudan de bû tasekî zêrîn ya hemûyan dinyê serxweş dike. Bi awayê dema ku em li tiştên ku ev sembol li ser vê zînakirina mezin dibêje, nêrîneke balkêş e. Netewên ji xemra vê ve xwarin. Ew ji bo Babilê nîşaneke jiyanê bi kar tîne. Netewên ji ber vê yekê her bûn ger em van ramanan têxin hişê xwe û biçin beşên 78 ên Peyxama Yuhenna, em ê bi gelan re têkiliyên bi rastî girîng bibînin. Ger em biçin Peyxama Yuhenna 17, 4, em ê hin pêwendiyên bibînin, dibêje û pîrek, kincên erxewendî û sor li xwe kiribû û xwe bi zêr û kevirên bi qîmet û încayan ve xemilandibû û di destê wê de kaseyên zêrîn. Nêrîna we çi ye? Tesedufe ye. Yuhenna heman zimanê ku Yêremiyê bi kar dianî. Ez bawer dikim ku nisxeyek an destnivîsa kîtaba Yêremiyê tune bû dema ku wî ev peyama tomar dikir. Ji ber ku wî ew bi îhtîmala Ruhê Pîroz ve tomar dikir, yê ku çend sedsal berê ji Yêremiya îlhamê da ku heman sembolê bi kar anî, ya bi tiştên erjeng û bi mindariya zînaya xwe ve tijî hebû. Ev hemî zimanekî sembolîk e, lê bi rastiyê de ew ramanê radigihîne. Peyxama 86 wê bi xwe çawa daye we, wisa bidin wê û li gor karên wê bi du qatên ve bidinê û du qatên kasayê ku wê ji we re tijî kiriye, jê re tijî bikin. Bi gotineke din, dîwana bê çawa ku vê xerabê û nepakiya xwe rijand, hûn ê di taseke din de tevliviheviyeke bibînin ku dê dîwana wê du car bike, vî bajarî mezin. Herduyan jî behsa Babilê kirin ku nêzîk an li ser gelek avê rûniştiye, Yêremiya 51, 13, Peyxama 17, 4, 18, 6. Û bala xwe bidinê ku Yêremiya ev gelek av weke mirovan gelek gelan û zimanan bi nav kir. Ev sembol in, av nîşana van hemû mirovan e. Em ê di Yêremiyê 51 de 13 bixwînin. Ya tu yê li ser pira avan rûdinê, yê ku bi zêdeyî xezneyên wî hene, dawiyê tê hat, alçaka qezenca te yê xirab tijî bû. Bila bê bîra me ku Yêremiyê li ser bajarê biçûk diaxive, li ser Babil û Nebuhendezar diaxive û di peyxama 17 1 de dema ku bixwîne û yekî ji heft milayketên ku heft tasên wan hene, hat û bi min re axifî û got, Were, ez ê cezayê ji fahişiyê li qoraxa avên mezin ve rûniştiye nîşanî te bidim. Û em dizanin ku ev nîşana mirovan dike. Herduyan pêşbînî kirin ku Babil ji nişkê ve dê hilweşe û ev mijareke ku girîng e em balê bidinê. Ji nişke ve Babil wê hilweşe. Yêremiya 51 8 Babil nişkê ve ket û şikest. Bûna wê birûn, bûna jana wê mehremê bistînin dibe ku şifayê bibîne. Ev pêbîniyeke li ser Babilê yê û berî her tiştî behsa bajarê Babilê û wê demê dike, lê li vir watayeke din heye. Watayeke pêxemberî heye û dema ku em herin peyxama 18 8 em ê bixwînin. Bo vê sedemê dê asîwên wê, mirin û şîn û xela di nava rojekê de bên. Û dê awê bi agir ve bêta bişawitin. Bajarê wekî fahişiyekî mezin tê nîşankirin. Herduyan pêşbînî kirin ku dê Babil bi şawitandinê were hilweşandin. Yêremiya 51 si, Peyxama 17, 16, 18. Egîdên Babilê destên xwe ji cengê kirine, kişandin, di birinca xwe de rûdinin. Qewata wan çikî ye, bûn mîna pîrekê. Agir bi şûnwarên wê ve hat dadan. Çilmiriyên deriyên wê şikestin. Bi agir bala xwe bidin peyxama 17, 16 çi dibêje? Û deh quloçên ku te li ser cinawir dît, ew dê ji fahişiyê ye bi kar hatin. Wê peyrişyan bikin û tazî bihêlin û ew ê di goştê wê de bixwin û wê di agir de bişawitin. Bala xwe bidine ku ew li ser cinawir dipeyive û li vir ew li ser cinawirê ku ji deryayê derketiye, ango yê li dij Mesîh ku me di beşên berê de li ser lêkolîn kir, cinawir, dijî Mesîh, mirovê helakê yê ku Pawlos di Selanîkî de behsa wî dike. Û careke din di peyxama 18, 18 de dibêje, Û dema duhê agirê ku wê dişawitîne dît. Li dû vê re sekinî û bi gotineke mînakî dinê bajarê mezin gelo heye. Qêriyan li vir ew behsa vê fahişiya mezin dike û ev sembola wê ye. Tiştê ku Yêremiya û Yohenne dîtin derbarê Babilê de heman hemayek bûn. Lê belê girîngiya ku gelek bûyerên ku wan dîtine hê ji dîrokê de bi dest nekin. Ku ev tiştên hîn çênebûne nemaze van pêxembertiyên taybetî. Ger ev encam rast be, xuya ye ku bajarê bi wêje Babilê ye ya kevnar dê di pêşerojê de ji nû ve were avakirin û dê bandoreke xirab li ser asteke cîhanî hebe. Ji ber vê yekê em vedigerin ser beşê û şîroveya wê heman e ku em bi her şîrove kir. Wekî din Ev bajar dê ji nişkê ve berî hatina Mesîh ji hêla cinawir ve bi tevahî were hilweşandin. Wekî ku em di beşên 17 de dixwînin. Hemî ev ê biqewimin. Ew ê ji nişkê ve çê bibe. Heke Yohenne di dîtina xwe de rast be û heke Yêremiya bi rastî jî rast be û her du ji hêman tiştî gotin. Peyxama 17, 16 û 17. Û deh quloçên ku te li ser cinawir dît, ew dê ji fahişiyê ve bikarahîn, wê perîşan bikin û tazî bihêlin. Bi gotineke din, cinawir li dijî Mesîh û deh padişehiyan yên ku bi wî re hev kirin, dê vê bajarê ku ji nû ve hatiye avakirin hilweşînin, eger bi rastî şîrove rast bûya. Û ew dê goştê wê bixwin û wê di agir de bişewitînin. Ji ber heta ku gotinên Xwedê biçe serî. Bê guman Xwedê dîsa ji Xwedayê desthilatdariyê ye, her çiqas ew mirov û hewldanên wan xirab in. Xwedê kirina ramanên xwe û bi yek ramanê dê bûyerên û qiraltiya xwe bi cinawir ve dayîne, xist dilê wan. Ango ji peyxama Yohenne 17 daxuyaniyek me ya rast heye. Ger pêxemberî bi rastî rast be, wê gavê Babil ew ê ji nû ve were avakirin. Çawa ku Îsraîlê bûye dewlet, ev jî dibe nîşana wê yekê ku dê di pêşerojê de tiştekî biqewime. Bê guman em nizanin ku dê di pêşerojê de tiştek biqewime û dibe ku tişt pir zû di çanda de çêbibe. Wekî ku em dibînin ew ê îro li dora me biqewime. Ji karîsteke bi vî rengî dûr, mîna dêr dê bê ravandin û hemî bawermendên dê ji dinyayê bêne ravandin.